Ji xwe ne hewce ez bibêjim hûn xizmetê me hemûya dizanin, ne hewce ez yeko yeko hemû ji we re bibêjim. Lê ku çawa em xizmeta we baş dizanin. Haa, we şaş fêm kiriye ez. Me tu wextê dizî mizî nekiriye. Ya temam qebûl dikim li belediyê hinek dilnexwaz û xêrnexwaz hene. Tu dî qodiya me dikin lê ne rast e, tiştek wisa tune. Vira. Kuro hiş beyê te bavêjin hepsê ha. Erê temam em bêjin hin dilnexwaz ewsa kirine. Em bêjin we hilbijartinê de dengê kesî û îradeya kesî jî nediziye. Lê Qayim Efendî ez ji te bipirsim. Te ji bo vî bajêrî çi xizmet kiriye? He? Belê me gelek yanî çawa bijim me qaldirme me qaldirme û rê û miwê hemî me çêkirine. Ha qaldirim he. Wel kê derê qaldirim çêkiriye he? Her wekî din me hemû derdora bajêr bi park û şînahiya gerandiye birayê min. Bi park. Derdora bajêr. Narê na wele we bi dora bajêr nekiriye lê haya me jê heye. Dora xwe û bêrîkê xwe şîn kirine, haya me jê hey hey. Xalê Şêro wek tu jî dizanî ekonomî jî pir baş diçe, ne wisa? He ekonomî baş. Ekonomî? Erê lê ku çawa ekonomî bêqisûr e. Xwarzê min, ka hele were heqê leza xwe bigire were. Hele were em ekonomiya wan bibînin wer xwarzê min. A ji te re xwarzê min ev heqê lezoya te ye aha. Aha hûn dibînin em kîsikek pere didin bo heqê lezoyekê. Erê wele, ekonomî bêqisûr e. No, no.